kesî ji her çar perçeyê Kurdistanê wekî malbatê şehîda, wekî malbatê şervana ji vir ji Rojavayê Kurdistan em silavê xwe digihînin her kesî li her çar perçeyê Kurdistanê. Em dibêjin her bijî ji wî rihî re ê ku gava ku dî milet wî ket xeteriyê de xwe dora wî dorpêç kir. Sînor qetandin û tecawiz kirin û hatin xwegiyandin. Ew kesê ku bedelê giran li vê dekê û berxwedanîk bê hevpar dida meşandin, parastin. Em dibêjin em em çavê wan maçî dikin û em keda wan pîroz dikin û em li ser rigan û em li ser piyan û em li qadan û em ê her hebin Kurd û ew. Em hemû di taxê xwe de, kolanê xwe, em hazir û amade ne. Em yek deqê jî rûnanên. Şev û rojê xwe em dikin yek. Ji bo parastina şervanê xwe, em gelê xwe di taxa de, di kolana de biparêzin. Em ji çeta re dibêjin û kesê alîkarî bi çeta re, em bêjin hûn nikarî derbasî taxê me bibin, bajarê me bibin. Ji ber îro gel em tev bi şehîdê xwe girêdayîne, baxa xwe girêdayîne, bi bi zimanê xwe girêdayîne. Çanda xwe girêdayîne, şervanê xwe girêdayîne. Ji bo wilo jî em dêjin nehelimin, wa xewna nebînin ku hûn derbasî bajarê me bibin.